Wefa Mihemed ya 17 salî, navê nerast ya vê keça ku di temenê 13 salî de zewiciye. Ew niha li gel malbata xwe li kampa Waşûkanî dijî. Li ser daxwaza malbata Wefa ew bi rûyekî veşartî derket pêşberî kemerê. Wefa dibêje, di temenekî biçûk de zewiciye û piştî demeke kurt hat berdan. Niha ew tevî keça xwe li gel malbata xwe dijî. Min nizanîbû ku ev hemû tişt wê bi min re çêbibe. Ez di temenekî biçûk de zewicîm û min nizanîbû ku pêşeroja min û keça min wê wisa be. Wefa nebûyera yekem e li kampa Waşûkanî ya ku nêzîkî 4000 malbatên derbiderên Serêkaniyê ku ji ber êrîşên Tirkiye ya sala 2019 derbider bûne. Ev diyarde di nava kampê de jî zêde bûye. Endama mala jinê li kampa Waşûkanî Şêxa Yusuf dibêje ku gelek rewşên zewicandina zarokan an keçên zarok di hundirê kampan de heye. Zewac qasir cem çêdibe. Mişkile pir çêdibe dû ev zewac qasir çêdibe zarok çêdibin. Zarok çêdibin berdan jî çêdibe mehekî di meha dê yani waî cem wan tine mesuliya zaroka rakin tine a malê rakin tine tê berdan jî. Li gorî desteya jinê li herêma Cezîrê tevî çalakiyên hişyarkirinê û metirsiyên vê diyardeyê rewşên zewicandina temen biçûkan di nava kampan de roj bi roj zêde dibin. Nûnera desteya jinê a herêma Cezîrê Huweyda Mihemed dibêje, cîbicîkirina yasayên girêdayî zewaca keçên temen biçûk di nava kampan de rastî gelek astengiyan tên. Ji ber vê yekê ev diyarde berfireh dibe. Wek cîhatê Meclisê Edaletê jin, meseleyê rêxistinê jin yani gelekî zehmetî dibînê di hundirê kampê de ji gor wed'ê wê xisûsiyeta wê nake gorê debitkirin ji bona ku qanûna ser bitebqênê sed sedî. Li gorî lêkolînên desteya jinê diyardeya zewicandina keçên biçûk li herêmên rêveberiya xweser 50% kêm bûye. Lê ev rêje di nava kampê de weke kampa Waşûkanî ku tê de 8821 zarok hene ew diyarde belav bûye. Li vir tu yase nayê spandin û asta jiyanê û xwendinê di asta herî nizm de ye. Dibe ku tenê şîreta Wefa Mihemed ya herî guncaw be dema ku ew dibêje. Ez li her malbatekê vê şîretê dikim ku keçên xwe yên biçûk nezewicînin. Pirsgirêka herî mezin ew e, wê ne tenê vegere konê bavê xwe. Zana Umer dengê Amerîka, kampa Waşûkanî.